تماشاوانên hêja em ê hin amaran bideynin ve li ser bikaranîna madeyên hişbir li seranserê Tirkiye tiştekî pir ecêb. Yani bikaranîna madeyên hişbir li seranserê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di navbera temenê 11 bû 65 saliyê da ye û rêje jî 10 ji sedê. Yani bi totalî giştî rêjeya şeniyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 10 ji sedê wan madeyên hişbir bikardin. Li gorî amaran ji 10 kesan kesek bikaranînê madeyên sedûçil ew amar ji aliyê rêveberiya ewlehiya giştiya Tirkiye ve hatine weşandin. Yani tiştekî bawerpêkiriya çendî lêkolîn jî li ser hatine kirin ji aliyê akademisyanan ve di vê meselê de vêca wek me got di navbera 11 bû 65 salî piranîya wan ew yên ku madeyê hişbir bikardînin rêjeya giştî jî 10 ji sedê ama îro hat ragihandin ku belkî heta 9 saliyê jî daketiye. Vêca rêjeya xwendevaniya bikaranînerên madeyên hişbir em ê bi vî awayî bêjin yên ku nû bikardînin fêr bûne 30.2 sedêya wan in. Her wiha 27.6 ji sedêya wan jî amadeyîn e yên ku vê madê bikardînin madeyên hişbir. Her wiha 1.3 ji bikaranînerên madeyên hişbir jî nivîskar in. Ev hûn xwendevan, xwendenên seretayî amadeyî nivîskar 1.3 sedêya wan 10 sedêya bi giştiya Tirkiye bikaranînerên madeyên hişbir. Ama xwendina navên 35.8 ji sedê ne bikaranînerên wê, 3.8 jî xwendevanên zanîngehan e bikaranînerên madeyên hişbir, 1.3 jî xwendevanin giştî ewên ku vana nîşandin. Ama yani di nava dibistanan da çi qasî madeyên hişbir bikardînin binêrin vara qeman evan tiştekî pir metirsîdar e ya herî zêde ji rêje dibêjin li Ameda Bakurê Kurdistanê ne. Vêca em bên behsa wan bikaranînerên madeyên hişbir bikin karê wan ewên ku vî karî dikin yani madeyên hişbir bikardînin çi kar dikin wan 10 sedêya giştî 58.9 ji sedêya wan karmendin. Yani mûçeyeke wanê sabit heye her mehel li cihekê mûçeyekî werdigire hemû mehan yani. Ama 27.6 ji sedêya wan bêkar in ewên ku madeyên hişbir bikardînin. Karê wan tune ye madeyê hişbir jî bikardînin tuşbûne. Ama ewên ku 13.8 sedê yê ku bikardînin demkîn e. Hinek cara kar dest wan dikeve, hinek caran jî bêkar dibin. Yani kareke cêgîr ya wan tune ye ku mûçeyekî her meh werbigirin. Em zanin jî li seranserî dunyayê kesên tûşî madeyên hişbir dibin ji bo bidestxistina perê gelek caran dizî dikin, pereş xelkî distînin, dikevina rewşên tawanên cor bi cor yên van meselan eger çijin be çin jî zilam be. Bêguman dema bikaranîna madeyên hişbir ji aliyê wan 10 sedêya hemwelatiyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de pir ecêb e. Eger em ji vê dest pê bikin 10.9 ji sedêya wan kesên bikaranînerên madeyên hişbir dibêjin mehê çend carekan ew madeyên hişbir bikardînin. Her wiha sedî 9.9 jî rojê çend carekan bikardînin. Me got 10.9 mehê çend caran 9.9 rojê çend caran bikardînin. Ama 24.5 ji sedê heftiyê carekê bikardînin. Her wiha 28.3 sedêya wan heftiyê çend caran madeyên hişbir bikardînin. Bi rêjeya giştî 8.3 ji sedêya wan mehê carekê bikardînin. Bêguman wextê ez vê hereketê dikim ne ku mehê carekê baş e. Ev jî pir xerab e û pir xeter e. 14 ji sedêya wan rojê carekê bikardînin. Eva hemû ev amarana li ji aliyê rêveberiya ewlehiya giştî ve hatine belavkirin û amarên deqîq û rastin ewên ku madeyên hişbir bikardînin. Xetera herî zêde li ser zarokan e. Me got temen 11 bû 65 salî de ama temen heta 9 saliyê jî daketiye. Sedemên cor be cor in. Weke ku meşa îro li Amedê jî hatiye li darxistin dayîk daxivî digot ku di vê malbat bêtir mixateb be ji zarokên xwe.
پرد بری که وی دابه بیکو کاری که بکه بیوره که تا فرش کوانیه هر وها درنگ به مال گلک تشتندن هنه یعنی دایک و باف برپرسن یکمن جبوی کنترل کرنا زاروکن خواه دا کو توشی شاشتیان نبه بطایبتیش مادین هشبر هوالتیا اوین مادین هشبر بکارتینه یان جی بازرگان هنه زاروکان بکارتینن جبوی madeyên hişber. Tiştekî dî ecêb hebû çend roj berê bêjerek hatbû girtin. Pêşkêjvanekî nûçeyan bû madeyê hişber li Tirkiye bikaranî bû bazirganî ji bawerin pê kiribû. Yani wê bixwe ew nûçe xelkî par vekiriye ke dê xelkê amûjgarî dike dibe madeyê hişber bikaranîne da wî ew bixwe hatiye girtin ji ber ku karekî wiha xerab kiriye û derdora xwe jî pê pîs kiriye.